Diçime Qamişlo, Ekrem Husên şîrovekarê siyasî ji stûdyoya me li gel min e. Kak Ekrem bi xêr hatî. Trump dibêje wê Tirkiye êrişî Kurdên Sûriyê kiriba ku hevpeymanên wan in li dijî DAIŞ'ê. Amerîka nehiştiye yanî telefon kiriye gotî êriş neke ev yanî gotina Trump tê wê manê ku siyaseteke stratejîk dûr û dirêj li derbarê Kurdên Rojavayê Kurdistanê de heye. Yanî bi rastî wê Kurdan biparêze heta dawî. Dem baş kekê Dilbixwîn evna Trump rastiyek gotiye me teva dît û bihîst got Erdogan leşkerê xwe kom kirin li aliyê Minbicê û wê deverê xwest êrîşî wê herêmê bike lê Amerîka qebûl nekir ku Erdogan derbasî vê herêmê bibe ku ne jê bane jî em tev jî zanin wê Erdogan derbas bibane wê ev mantiqe hemû îştiyah kiribane wê seytare jî li ser kiribane wek çilo derbasî Efrînê bû û desthilatdarî li wir kir û bi rastî jî yanî qetil am û kuştin û talankirin ji xelkê wê deverê re. Ev ne rastiyeke. Deng nayê min Ekrem Husên. Kek Ekrem dengê te nayê min lê ez ê careke din werim cem te. Berdewam dikim heta ku meseleya deng çareser dibe. Bêguman ev gotina Donald Trump tiştekî nû ye. Bi li ser zimanê wî tê gotin ew bi xwe behsa wê yekê dike li di cî heşte dibêje eger ne ji min ba wê Tirkiye êrişî Kurdên Sûriyê kiriba bêhtirî 60 65 hezar serbazên xwe li ser sînor kom kirine dibêje xetereke cidî hebû tin nemabû derbas bibe lê min jê re got wî tiştî neke ji ber ku Kurd hevpeymanên me ne di têkbirin û jinavbirina DAIŞ'ê de careke din diçime cem mîvanê xwe Ekrem Husên li gel min e kek Ekrem kerem ke deng çê bû bawer dikim. Dem baş kekê Dilbixwîn gotina Serokê Amerîka Donald Trump ev ne rastiyek e. Rastî jî got ne jê bane wê Erdogan piştî leşkerê xwe kom kirin li Minbicê û xwest êrîşî Bareşî Furatê bike, xwest vê herêmê bixe bin destê xwe de kontrol bike lê Amerîka qet qebûl nekir ku ev derbasbûn çêbe û ev herêm parast. Ji vê êrîşa ku Erdogan dixwest bike di vê herêmê de û ew jî yanî wê metirsîka mezin bi xwe re anîbane, ev mantiqe wê talan kiribane, wêran kiribane, komkujî wê di vê de de çêbûbane, wek çilo li Efrînê ewqa întîhekat çêbûn di heqê milet de û di heqê erdê de û di heqê kurdayetiyê de wê li vê de jî wilo bûbane û ew diyar dike bi rastî jî ku têkiliyê Trump Bi Kurdan re ro bi ro bi pêş de diçin û parastina we jî wê bike hede rayedeyekê ji ber berjewendiyê Amerîka îro di vê herêmê de ne bi Kurdan re ne, pevra DAIŞ di herêmê de şikandin, pevra ke Ev tê wê manê kek kek Ekrem ev tê wê manê ku wê Amerîka Donald Trump Yanî Kurdan bi rastî jî biparêze, yanî ev parastina Kurdan ji aliyê Amerîka ve wê ne demkî be, ne mueqet be, demdirêj be. Kek bi dil bixwîn, yanî berjewendiya Amerîka di vê herêmê de ne, ji ber wê jî Kurd divê werine parastin, ji ber alîgirê wan e, yanî dostê we nemre yek di herêmê de Kurd in, ne opozisyona Sûrî ye. Me berî wê jî dît û hewl da Amerîka ku têkiliya bi vê opozisyonê re çêke û wa perwerde bike, lê wana mixabin çû silahê xwe tevl û silah xwe radestî Cebhet Nesra kirin. Ji ber wê jî ti alîgir ji Amerîka re di herêmê de tune ne ji Kurda pê ve û berjewendiya Amerîka di vê herêmê de û divê berdewam bike ji ber ji yanî Rastîk jî ewlehiya Îsraîl tê xwestin û ev çareseriya di hundirê Sûrî de wê hinekî dirêj bike heta Sûrî ji hevdû newê xistin û nema metirsiyê li ser Îsraîlê çêbike wî hingî belkî Amerîka ji vê herêmê derkeve. Lê heta ku metirsî li ser ewlehiya Îsraîlê heye wê Amerîka di herêmê de bê. Baş e. Tirkiye wê çawa rehet bisekine? Yanî Tirkiye jî her demê tehdîd dike, hêzên xwe jî li ser sînor kom dike. Tirkiye rehet nasekine wê hewl bide ku derbasî vê herêmê bê û êrîşî wê bike lê heta Amerîkî di herêmê de ne. Tirkiye nikarê derbasî vê herêmê bibe û nikarê metirsiyê li ser vê herêmê çêbike. Ji ber wê jî yanî Kurd divê mala Kurdî serrast bê û levhatinek ji vê herêmê di orta va pêkhatiya de çê bibê ji bonî ev herêm bi çav dêriye Amerîka birêve werê birin. Heta nakokî di vê herêmê de hene wê metirsî jî li ser herêmê hebin lê ku ev herêm hinekî emn û istiqrar tê dê çê bibe û levhatin çê bibe û ev nakokî werne hilandin wî hingî Erdogan nema metirsiyê li ser vê herêmê teşkîl dike. Baş e tiştekî din. Meselen her demê dema ku Amerîka behsa Kurdan dike tenê di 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 çerçeveyeke eskerî de işte bi me re şerê DAIŞ'ê kirin. Me bi hev re şer kir, hevpeymanên me yên eskerî baş in. Lê behsa bi ti awayî behsa meseleya Kurdî di awarê siyasî de nake li Sûriyeyê. Ê di çi devera ku Amerîka derbas bûye pêşî têkiliya eskerî çêdibin hêdî hêdî ew têkilî jî vêje dibine têkiliyên siyasî. Anha mecbûr e Amerîka di vê herêmê de yanî va wek dibêje aîlatê DAIŞ'ê di vê de dadgeh bike ji ber wê jî mecbûr e têkiliyê siyasî bi Kurdan re di vê herêmê de çê bike û rewşeke qanûnî bidê vê herêmê heta karîbê wê dadgehê li vê de li dar bixê û em jî dibînin ro bi ro yanî rayedarê Amerîka ê siyasî têne herêmê û danûstandinê bi Kurdan re dikin. Kurda jî dibînin çi li vê dê bê çi li Kurdistana Iraqê bê. Berî demekê jî me dît şandeke Kurdî William Roback dît li Eyn Îsa û şandek jî ji Enkesê James Jeffrey li Hewlêrê dît. Ev diyar dike ku ino ew têkilî hêdî hêdî bi pêş de diçin û dibine têkilîne siyasî û li vê de jî bi xweseriya demokrat re jî ya demkî re em dibînin ro bi ro şandê Amerîkî, şandê Swêdî, şandê Ewropî derbasî herêmê dibin û ew têkilî yanî warekî qanûnî distênin û berî demekê jî şandeke Swêdî li vê dê hebû ala Tevdemê û ala xwe bi hev re hilda û medî di diraghandinê de jî derket. Ev diyar dike wê rewşek siyasî di herêmê de wê de çê bibe di dema werê de lê ew bi hacetî levhatineke di neqeba vê pêkhatiye de levhatineke di neqeba Kurdan xwe bi xwe de. Gelek spas Şîrovekarê Siyasî Ekrem Husên ji stûdyoya me ya Qamişlo.